Temaşevanê hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd bi Ziyûn ya vê hefteyê de çendîn rapor dabînin pêş we. Temaşevanê delal dem baş. Karanîna çekên kîmyavî li Sûriyê di seranserê cîhanê de gelek deng derxistiye û desthilatdariya Amerîka rejîma Sûriye ji ber vê tawanbar dike û piştî vê bûyera li Îdlibê qewimî Netewên Yekgirtî banga kombûnek ji ber lêkolînên karanîna çekên kîmyavî kir. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de ye. Rêkxistiyên hawarhatinê yên navneteweyî dibêjin di hêrişa asmanî ya bi çekê kîmyawî ya spêdehiya roja Sêşembê bi ser bajerkê Xan Şeyxûn ya herêma Edlibê pitir ji 72 kes hatine kuştin û 350 kesên dî birîndar bûn. Çavdêr û diplomat û şareza bawer dikin ev hêrişe ji aliyê balafirên hikûmeta Sûriye yan Rûsî hatine encamdan lê Rûsye bi yekcarî red dikit ku dest di wan hêrişan de hebe. Wezareta Berevaniya Rûsya di beyannamekê de pênasîn kir ku hêrişa asmanî ya bi ser bajerkê Xan Şêxûn ji aliyê firokên Sûriya ve hate pêk înan û embarên çekê kîmyawî yên serhildayên Sûrî kire armanc. Сирийская авиация нанесла удар. Hêza Esmaniya Sûriya hêriş bi ser embarên tîroristan de kir. Ew embare dikevine rojhilata bajarkê Xan Şêxûn. Herwesa kargehên dirustkirina çekê kîmyayî bombaran kirin li dema ku tîroristan hewl dida çekê kîmyayî derbazî Iraqê bikin. Biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî kombûneka awirte li ser hêrişên çekê kîmyawî pêk bîne. Li demê welatên hevpeymaniya nêvnetewî daxwazê ji karbidestên Netewên Yekgirtî dikin dest bi lêkolînan bikin. Digel pêşveçûnên leşkerî şandên 70 welatan û karbidestên Netewên Yekgirtî û Yeketiya Ewropa li Bruksel li hev dên da behsî çawetiya alîkarîkirina qurbaniyên şerê Sûriye bikin. Sekreterê Giştiyê Netewên Yekgirtî hêrişa kîmyawî bi tawaneka şer nav kir. The horrific events of yesterday. Ev bûyera pir xemgîn nîşan e li ser tawaneka şerê Sûriye. Qanûnên mirovahî û yên navnetewî têne şikandin. Civata Ewlekariyê wê kom be û min bawerî pê heye ku wê di asta berpirsiyariyan de be. Û bi heman zarava Komîsyonera Siyaseta Derve ya Yeketiya Ewropa dibêjit Sûrî daxwaza welatekî azad û demokrat dikin lewra dibê civaka nêvnetewî hewl bidit dawiyê bi vî şerî bînit. Ez wekû siyasetvan û dayik dibêjim bûyera dihî ya Sûriyê mehan didet bi yekgirtî karî digel tevaya aliyan bikeyn bo bi dawî înana kuştina li Sûriya. Ew Sûriyê min dîtîn ji ûl û netewên cuda daxwaza welatekî demokrasî û azad dikin. Li Amerîka Koçka Spî hêrişa kîmyawî dijî medeniyan şermizar kir û daxwaz ji cîhana pêşkeftî kir vê bûyerê li piştguh nehavêjin. Koçka Spî beyannama Serokê Amerîka Donald Trump belav kir û gazinde ji lawaziya rêveberiya berê ya Amerîka kir li ser hêrişên kîmyawî yên berê li Sûriye. Serok Obama di sala 2012 de gotibû ew ê hêleke sor bo bikaranîna çekê kîmyawî danit lê dîvra ewî çênekir. Piştî hêrişa gaza sarîn ya sala 2013 Serokê Amerîka Donald Trump Serokê berê Barack Obama han da çi kirdarekê li Sûriye neke ji ber ku ne di berjewendiya Amerîka de ye. Li dema Steven Heidman ji binyada Brookings dibêjitin eger niha Trump gazinda ji Obama diket ev e dûrûyî ye û çi guman li cem me niye hikûmeta Sûriye hêrişa Edlibê pêk înabit. Ez bawer dikim behreka wê peywendî bi piştevaniya Rûsya heye û her wesa hikûmeta Sûriya haydarî mekanîzma lawaza cizaya li ser van kirdaran heye. Daxwazeka cîhanî bû cizakirina tawanbarên hêrişa Xan Şêxûn heye lê heman ew cîhanê ye piştevaniya aliyên cuda yên şerê Sûriye dikin û di navbera van helwîstên cuda de sivîl qurbaniyê yekem e. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Temaşevanan hêja em bi rêya Skype bi şirovekarê siyasî Mustafa Balî li Bakura Raqqa peyivîn ku ji operasyona Xizabê Firatê agahiyên nû bizanin û giringî hebûna leşkerên Amerîkî li Rojava ji wî guhdar bikin. Dem baş silav û rêz, silav ji bo we û temaşevanên we her wiha li guhdarên we. Helbet niha pêngava duyemîn ji yan qonaxa duyemîn ji pêngava Xezeba Firatê ji bo rizgarkirina Reqa û gundewarên Reqa ji nav destî çeteyên DAIŞ dewam dike. Niha di rojevê de ye zêdetirî Reqa navçeya Tebqa û Bendava Feratê di rojevê de ye. Agahiyên herî dawî ku vê sibê dane sibê me bi dest xistinî ev in ku hêzên yan herd qolên ku dixwastin Tebqa têxin çemberê û ji nav lepên DAIŞ rizgar bikin, Bawerim li taxên başûr yê bajarê Tebqa şer derbasî wê derê bû. Girîngiya Tebqaya stratejîk çi ye ji bo HSD? Niha girîngiya Tebqa a yekê ku navçeyekî herî mezin di Reqa de ye. Ê didiya hin agahî hene ku zîndana DAIŞ'ê herî mezin ku hepsî û kesên revandî û kes di nav de bav Eb Pawlo jî heye. Guman hene ku evana li Tebqa ne. Ê sisiya Tebqa navenda birêvebirina bendava Feratê ye, mezintirîn bendavên li Rojhilata Navîn. Yanî ev bendav li bajarê Tebqa ye, dîrek Tebqa li ser bendavê ye. Wê çaxê niha ku êrîş dîrek berî xwe bide Reqa yan Dêrezorê metirsî heye ku DAIŞ vê bendavê wekû tehdîdekî li ser va herd bajarên mezin bi kar bînê. Berdana avê yan metirsîn teqandina vê bendavê hene. Ji bo wê jî Pirsa min jî ev bû, ez min dixwest vê pirsê jî bikim. Hem aliyê rejîm de jî hinek belavok hatibûn belakirin ku Rewşa bendav xeter daye, dikare hilweşe. Hinek dixwazim tu bi firehî behsa bendavê jî ji me re bikî. Ewlahiya wê. Niha ha ev dibe hin tişt zelal bibin. Yanî armanca operasyonê li ser vê bendavê ku wê metirsiyê rake ji holê. Armanca vê pêngavê yan vê qonaxê rizgarkirina bendavê û Tabqê ku bi milyonan însanên li Reqa û Tab û Dêrezorê jiyan dikin ji vê metirsiyê rizgar bibin û bendav temîn bibe neyê bikaranîn li dijî sivîlan. Mexabin hin dezgehên ragihandinê ku bi rengekî ji renga nêzî DAIŞ in yan nejadperestiyekî wan li dijî kurdayetiyê bi xwe heye. Hin dezgehên nejadperestên erebî ku hîn heta niha hêviyên xwe di dewleta netewperest de dibînin, ev metirsî kirin rojevê armanca xwe rawestandina operasyonê ye. Çiqas ji bendavê destê HSD daye? Aliyê Bakur em zanin weke din pêşketin çêbûye piştî hingê heftê borî vir ve. Niha wekû min ji te re got destpêkê de jî niha bendavê tenê merî nikane bigire dest. Bendav û bajarokê Tabqa bi hev re tê girtin dest. Bajarokê Tabqa tevahî niha ji Reqa qut bû. Yanî em kanin bêjin Reqa û bendav ketin çemberê. Ev çember êdîna li gor aqilmendiya kesên di hundir de ku kanibin qebûl bikin vê rewşê û zû li wê herêmê şer rawestînin û bendavê û teve tebqa wekû qeder qebûl bibe ku ev der wê were rizgarkirina. Erê. E baş ez hinek dixwazim tu rola hebûna leşkerên Amerîkî, hêzên Amerîkî ji me re zelal bikî. Îro rojnameyek Amerîkî ku nêzîkî leşkerî Amerîkî ye dibêje ku Amerîka niha hazirî dike, kar dike ku xebat didomîne ku Ew firîngehe nêzîkî Kobanî berfirehtir bike û hîn şîrove jî tê kirin ku navê Încîlik jî derbas dibe nûçeyê de ku dibe êdî dibe ku hewcedarî ji Încîlikê jî nemîne. Tu nûçeyên vî rengî çawa dibînî? Hebûna Amerîkî dixwazî çawa ji me re ron bikî, zelal şîrove bikî? Belê, niha min wekû rojnamevanekî û çavdêriya xwe li vê rê ez dişopînim bîtirî eva şeş heft sal bûn di nav vî şerî de her me çavdêriya xwe dewam kiriye. Min wekû şexs jî belkî salek bîtir jî bû gotarek ji sîteya Eylaf re min nivîsand bi eynî bi vê sergotarê ku Incirlîk piştî salekê wê li Kobanê bê ye. Yanî wê çaxê min ne li ser ti agahiya ev nêrîn ava kir, wek çavdêrî xwe şexsî min ava kirin û min wisa digot ku wê Incirlîk di demê pêş de derbasî Kobanê bê. Helbete hetanî kur ew agahî rast ne rast yan heta kur di milê xwe yê siyasî de û di milê xwe yê îmkan û yan îmkansizê de heye em naxwazim wê nîqaş bikim. Lê tiştê ku niha xuya dike Amerîkî roj bi roj hêza xwe li erdê zêde pratîze dikin û hêjmarê zêde dikin di milê wê teknîkî de, di milê wê hêjmar de û di milê wê beşdarbûna di nav şer de. Niha Piştî şerê Kobanê hetanî demekî nêz jî beşdarbûna Amerîka di vî şerî de tenê beşdariyekî ezmanî bû. Çalakiyên partiyên Tirkiye di derbarê referanduma guhertina qanûna bingehîn û sîstema serokadiyê de hîn berdewam e. Bi taybetî aliyê akp di axaftinên xwe yên mîtîngan de balê li ser çendîn dewletên Ewropa dikişînin û wan bi zimanekî tund rexne dikin. Û xemgîniya herî mezin ya niha ew e ku gelo Tirkiye yê sibeya hevdeyê Nîsanê yê di rewşekî çawa de ji xew rabe. Kêmî du heftiya ji bo referanduma Tirkiye maye û çalakiyên partiyên siyasî jî zîde dibe. Pirsgirêkên di navbera hin dewletên Ewropa û Tirkiye bandora xwe daniye li ser çalakiyên vê referandumê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî vê hefteyê beşdarî çendîn mîtîngên referandumê bû û helwesta Ewropa dîsa rexne kir. Bunlar uluslararası hukuk nedir bundan da. Ev nizanin hiqûqa navnetewî çi ye. Ez dibêjim hûn faşist in ew aciz dibin. Ez dibêjin hûn bermakên naziyan e dîsan jî aciz dibin. Acizbûna hewe ne xema min e. Heta hûn helwesta xwe neguherînin ez jî gotinên xwe naguherînim. Partiya akp bi çar aliyan çalakiyên xwe zîde kiriye. Parlamenê akp Abdulhamît Gül jî beşdarî konferansek li Washingtonê bû û behsa referandumê û qanûna bingehîn kir. Bu reform paketiyle. Bi vê paketa referandumê xelk dikare bi hêsanî nûneratiya xwe hebe di desthilatê de. Akp û Serokkomar Recep Tayyip Erdogan desthilatdariya xwe sedased ji gelê Tirkiye distîne. Bi sîstema perlemanî zehmet e kar birêve biçe. Ew kesên dijî vê paketê radiwestin naxwazin pêşveçûnên baş li Tirkiye bêne holê. Qanûna bingehîn ya niha Piştî kûdetaya leşkerî ya sala heştiyan hatiye çêkirin, em hewl didîn vê biguherîn û pêşiya Tirkiya vekeyn. Parlamenê berê yê CHP'ê Aykan Erdemîr jî piştî vê konferansê ji Dengê Amerîka re nêrînên xwe parve kir û dibêje, Recep Tayyip Erdogan bi fiîlî karê xwe wek sîstema serokatiyê rêve dibe. Ew dixwaze bi tenê vê bike fermî. Benim açımdan baktığımızda. Bi nêrîna min, roja piştî referandumê encama vê her çî jî be civaka Tirkiyeyê dê parçetir bî. Çunkî çalakiyên vê referandumê gelek tund derbas dibîn. Hem ji mafên demokrasiyê hatîne dûrketin, hem jî zordestî jî zêde bûye. Ji ber vê yekê ez dibêjim, encama referandumê her çi bî Tirkiyeyê dê winda bike. Li Tirkiyeyê pirsgirêkên maf û azadiyan her dem hebûn. Eger encama referandumê nebî Tirkiyeyê dê wek her demî lê berdewam bît. Eger encam erê bît, ev rewş dê kûrtir û ne baştir bît. Şeva şazdehê Nîsanê encamên referandumê yê eşkere bibe û xemgîniya herî mezin ew e ku Tirkiye yê roja hevdehê Nîsanê yê çawa ji xew rabe û yê dest bi rojek çawa bike. Hindik jî ji du hefte mane ku referanduma guhertina hîn xalên qanûna bingehîn ya Tirkiyeyê pêk were û xebatan alîgir û dijberên vê referandumê jî xebatên xwe didomînin. Em di raporta nûçegeha me ya Zozan Yaşar de kempeyna li Stenbolê temaşe bikin. Ji referanduma guhertina qanûna bingehîn re tenê çend roj man. Partiyên siyasî jî li kolanan kampanyayên xwe berdewam dikin. Partiya akp û MHP di çarçoveya erê de kampanyayên xwe dimeşînin, ya hdp û CHP jî di çarçoveya na de kampanyayên xwe berdewam dikin. Li kolanan ji aliyekî ve kampanya referandûmê berdewam dike, ji aliyekî din ve jî di derbarê kampanyayan de qedexe derdikevin holê ku herî dawî jî diyarkirina anketan hatibû qedexekirin. Partiyên hdp û CHP ku kampanyaya na dimeşînin didin zanîn ku pêvajoyekî ne wekhev û ne adîlane ye. Derheq referandumê de jî fikrê me em bibêjin na. Ji bo çi na? Ji bo em çi bêjin? Ha dêjin ya dîktatorî, faşîzma yekî de em ê ji bo wê bêjin na. Ya rastî rejîma nika jî rejîmeke baş nîne. Ema ewnek nika dêjin başqanlıq sîstemê ew rejîma tê hê ji vê xirabtir e. Em ê ji bo wê bêjin na. Paşî wê jî em ê rejîmeke daha baş bixwazin. Her wiha di pêvajoya referandûmê de gelek kes tên binçavkirin û girtin. Gelek esnafên Stenbolê dibêjin ji ber tundiyan em nikarin ji kamerayê re bibêjin em ê dengê na bikar bînin. Hevseroka Kongreya Demokratîk a Gelan Gulistan Koç jî dide zanîn ku dengê na di anketan de zêdetir e. Li ciyên ku em belavokan belav dikin nêzîkatiya gel ber bi na ve ye. Ew na baş dibînin û bêguman divê ew di sindoqan de bibe na û pişt re were parastin. Ji bo niha tiştê serekî parastina dengê na ye. Em ê pêşî dengê na derxînîn, paşî jî bi stratîjiya parastina dengê na tev bigerin. Esnafên Emînönüyê ku li Stenbolê ciyekî bi sûkên xwe navdar e, ji rewşa Tirkiyê û aboriya Tirkiyeyê nerazî ne. Kesên ku dengê erê bi kar bînin ji kameraya me re wiha daxivin. Bi qasî ku em dibihîsîn, divê rewşa Tirkiyeyê baştir be, geş be û êdî teror tune be. Wiha dibêjin, em jî bawer dikîn. Înşallah dê wiha be. Walla ez difikirim ku referandûm dê baş be. Elhemdullah. Ji ber ku qanûnên kêm hene wekî ku hûn dizanin ji çarsedî zêdetir qanûn derbas nebûn. Gelek astengî çêdibin. Ev rewş kare parlamentaran dijwartir bike. Gelek pêşniyarên qanûnî çêbûn. Tev vala çûn. Dem jî vala çû. Înşallah îro pê de van valahiyan dê bên tijîkirin û keda wan vala neçe. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî di mîtîngê di referandûmê de diyar kir yên ku dibêjin na terorîst in. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî di mîtîngên referandûmê de diyar dikir ku yên ku dibêjin na terorîst in. Hêjayê gotinê ku li Tirkiyeyê rewşeke dijwar berdewam dike û li gorî encama referandûma qanûna bingehîn di 16 Nîsanê de wê rewşa Tirkiyeyê zelaltir bibe. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. Kêmê du heftiyan ji bo referandûma Tirkiye maye û partiyên siyasî berdewamên çalakiyên xwe dike. Nûçegihana Dengê Amerîka Xecîcan Ferqîn li Diyabekir hewl dide ku tansiyona van çalakiyan bipîvîne û wê bi çendîn parlamenterên HDP'ê re hevpeyvîn pêk aniye û raporteyek taybet di derbarê astengên tên pêşiya we de amade kiriye. Ji referandûmê re 11 roj ma. HDP li dijî guhertina 18 xalên destûrê li Tirkiye û li Kurdistanê digel astengiyan kampeyna xwe a li ser navê Nayê didomîne. Ji muzîka kampeyna Nayê bigirin heta posterên hevseroka HDP'ê Fîgen Yuksekdağ hatiye qedexekirin. Niha parlamenter û rêvebirên HDP'ê li gund û bajaran ji gel dixwazin ku dengê xwe bidin Nayê. Parlamenterê HDP'ê ê Amedê Îmam Taşer behsa kampeyna HDP'ê a li Amedê kir. Çima em dibêjin na? Em dixwazin we re îfade bikin. Nabûna me ne weke nabûna CHP'ê ya da partiyê dinê ye. Nabûna me em dibêjin ev ê magazagona ku dozê îro ye jî ne ji maf û heqê Kurdan tê tune ye û a vêga jî tê tune ye. Îmam Taşer destnîşan kir, Îmam Taşer anî ziman ku hilbijêrên HDP'ê dibêjin bi yekdengî na lê dibe ku çûndina ser sindoqê de kêmasî çêbibe. Ji ber viya xebatên me de me ewha dî piranî ê ku 2015 hem heftê Hezîranê hem jî yekê Qasimê ku deng daye HDP'ê ewana tev dibêjin na. Lê çûna wan a ser sindoqê ew ê çawa be em dixwazin wana tev herin ser sindoqê. Parlamenterê HDP'ê ya Amedê Ziya Pîr jî destnîşan kir ku ev saleke ji hevserokê wan heta parlamenteran, xebatkar û rêvebirê wan 10,000 kadirên HDP'ê hatin desteserkirin ku 6,000 hatin girtin. Her wisa ji aliyê saziyên fermî jî xebatê wan tên astengkirin. Ziya Pîr anî ziman ku hem destûra heyî hem jî hicra xalên ku dixwazin biguherin behsa Kurda nayê kirin. Wî ji bo Dengê Amerîkayê bi du xalan anî ziman ku HDP çima ji bo vê destûrê dibêje na. Kürtler Türkiye'de her şey olabilir deniyor. Dibêjin Kurd ji serokwezîrî heta serokkomarî dikarin bibin her tişt lê ev ne rast e. Kurd bi nasnama xwe, bi kurdbûna xwe nikare bibe tiştek. Nikare bibe Kurd. Daxwaza me ya yekê ku Kurd bi kurdbûna xwe bibin her tişt. Tirkiye ji aliyê Kurd, Tirk, Ereb û hemî gelên li Tirkiyê hatiye avakirin. Lê desthilat û rêveberî ne di destê Kurdan an Ereban de ye. Hê jî tenê di destê miletê Tirk de ye. Em ji bo Kurdan wekhevî dixwazin, ne ji Tirkan kêm û ne zêde. Em daxwaza destûreke wiha dikin. Hêjayê gotinê ye ku di 15 Nîsanê de HDP dixwaze li Amedê mîtîngeke girseyî jî li dar bixe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Piştî amadekariyên dirêj di duyê mehê de bi beşdarbûna 160 endamên ji 17 hêzên leşkerî komcivînek li Kobanê hat lidarxistin. Nûçegihanê me yê Kobanê Mehmûd Balî ev komcivîn şopand û raporta taybet ji we re amade kir. Piştî du mehan ji amadekariyê roja yekşem komcivîn hat destpêkirin. Li gorî pîlanê ku wê 27 hêz tevlî civînê bibin, lê tenê nûnerên 17 hêzan dikarîbû beşdar bibin û yên nikarîbûn beşdar bibin bi riya Skype û şandina mesaja beşdar bûn. Civîn li ser asta Rojhilata Navîn bû û hêzên beşdar bûn ew in. Yekenîn Parastina Jin YPJ, Hêza Parastina Jinan HPJ, Esayîşa Jin, Meclisa Leşkerî ya Minbicê, Şervanên Jin yên HSD, Hêza Parastina Şengal Jin YJStar û Hêza Parastina Jinên Suryanî. Gelek hêza xwest vêna çareser bike lê di encamê de Rojhilata Navîn îro dişewite. Feqet hêzekî mudaxilê gerek e ku karibe va pirsgirêka en kêm pêşiya wêna bigire û tekoşîn bike ji bo karibê çareser bike. Di meydanê de hêzê jin derdikeve. Di vê komcivînê de jî tiştê me hedef kir em vêna nîqaş bikin. Ji ber ku yekenîn parastina jin YPJ rolekî girîng di şerê mezin yê Kobanê de lîst, Komîteya Amadkar ya Komcivînê biryar da ku ev civîn li Kobanê were lidarxistin. Nûnera YJA Star Zinarîn Mafayî ji Dengê Emêrîka re diyar kir ku berxwedaniya jinê li Kobanê deng veda li hemû cîhanê û di Kobanê de hat diyarkirin ku jin di hemû beşên jiyanê de dikare bibe pêşeng. Ji ber wê jî lidarxistina komcivînê li Kobanê mesajeke ji bo her kesî ku jinên Kurd bûn sembola berxwedaniyê li hember tîrorê. Berî her tiştekî wekû hemû kes cîhan jî dizanê bajarê Kobanê bajarê berxwedaniyê ye. Ev berxwedanê ku li Kobanê hatî meşandin tabî bi pêşengtiya jina ya Kurd bû. Me dîtin di vê pêvajoya şerên yê Kobanê de gelekî keç û jinên heta dawiyê berxwedaniyekî gelekî mezin da meşandin. Hêjaya gotinê ku di çend salên dawî de û bi taybet di şerê li dijî DAIŞ'ê de yekeniyên parastina jin YPJ'ê wek parêzin û hêza xwe bîtir xort bikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Serokê Amerîka Donald Trump yê cara yekem bi Serokê Çînê re hevdîtinek pêk bîne. Serok Trump dibêje ez gelek heviskar im ku bi Serokê Çînê û bi delegasyona wî re bê bam hev. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de. Serok Trumpê li ser Twittera xwe belav kir ji bo hevdîtina xwe ya yekem bi Serokê Çînê re. Dibêje wê danûstandineke zor be. Ji dema ku Amerîka kêşeya nebûna kar û astengiyên bazirganiyê têk biriye. Di kombûna Koşka Spî de Trump ji karxaneyên Amerîkî re got ku kombûna wî bi Serokê Çînê re Xi Jinping re li Florîda pir balkêş e. Ez gelek çavlêreya wî û şanda wî me ku bi wan re kom bibim û em ê binerîn ka wê çawa be. Lê Serokê Çînê jî wê ne destvala be di vê kombûnê de. Ez pêşbînî dikim ku Çîn dê jî bi pîtedaneka zor bi binyada aborî hinêrte Amerîka, heta alîkariya Trump bikit karên nû dirûst bikit yên ku wî soz dabû dengderên xwe. Gelek ji çavdêran hişdariyê didin ku wê ne her tişt li gorî sînaryoya hikûmeta Trumpê biçe. Gelek tişt hîna nehatine rûnkirin. Dibe ku tiştekî xirab ne di hizir de çêbibe. Tu dizanî nivîsînek li ser Twitterê waheye rewşa kombûnê biguhere. Ez dizanim em bi wê aliyê de diçîn. Gelek gazin lê bê danûstandin dibin. Di dawiyê de wê Çîn ji van nerehetiyan ji kevlê xwe derkeve. Sekreterê Rojnamevaniyê yê Koşka Spî Sean Spicer nîşan da ku kêşeyên mezin di nav Amerîka û Çînê de hene. Her tişt ji Derya Başûrê Çînê ta bazirganiya bo Koreya Bakur. Pirsgirêkên mezin ên ewlekariya aborî û niştimanî hene ku divê bên ziman û ez bawer im dê gelek babet hebin li ser masê di dema axaftinên wan ên du rojan de. Sala par berî ku Serok derbasî Koşka Spî bibe, gelekî di derbarî Çînê de axivî û soz da ku wê sizeyên bazirganiyê di derbarî wê de bike, lê ta nuha ti tişt nebûye. Ew 45 ji sedê gumrika ser berhemên Çînê bo Amerîka hêj nebûye. Her wiha guhortina rêbaza diravî ya wî Çîn pê xetebar kirî hêj çareser nebûye. Axaftin û nivîsandina Serok Trumpê li ser siyaseta yek Çînê pir lerzok û ji hev cêwaz in. Li ser rewşa Taywan û ya dinê jî rewşa Deryaya Pasifîk û kêşeyên wê. Rêxistina Freedom House ya bingeh li Washingtonê dibêje ku di sala 2016 de ji nîvê pirtir 29 welatên li Ewropaya Navîn û Rojhilat, li herêma Balkanan û li Avrasya asta demokrasî kêmtir bûye û êrîşên hember demokrasiyên lîberal zêde bûne. Hungarya di serdema Serokwezîr Viktor Orban de niha di asta herî nizm de ye li Ewropa Navendî, li gor raporta Freedom House. Nate Schenken ji New Yorkê bi riya Skype axivî. Dema em behsa populîzmê dikin li Ewropa Navendî. Orban navê yekem e. Wî modelek çêkiriye ji bo dewletên endam û heta ji bo Yekîtiya Ewropa ku demokrasiyê red dikin. Di demekê de li Hingarya roja Yekşemê xwepêşandanên alîgirên demokrasiyê bûn, Freedom House her wiha rexne li serkirdeyên Polonya kirin li dor êrişkirina ser dadgeha destûrî û jinavbirina sîstema welata balanskirinê. Di rapirsînê de Rûsya li asta berî dawiyê bû, li gel ku raport pênasînê dike bi hebûna berdewama civaka sivîl a pêşketî bi ser hewlên têkbirina wê û hin medyayên serbixwe de. Lê berpirsê berê yê Banka Rûsî ya Navendî yê Sergey Alekseşenko li gel vê erê nake. Renge em bêjin hindek azadiya înternetê hebe, lê 80 sedî ji xelkê Rûsya nûçeyên xwe ji televîzyonê dibin û çi televîzyon nînin ne di kontrola hikûmetê de be. Tiştê hey ne azadiya agahiyan e, bi baweriya min ew xwendineka şaş e li tiştên Rûsye dibin. Li Balkan radeya demokrasiyê li çar welatan da ket, di nav de jî Meqdonya û Sirbiya û li du welatên din jî baştir bû. Li Orasya rapirsînê Qirgîzistan vegerand lîsta welatên xwedîdesthilatên zordar piştî hilbijartinên parlemanî yên sala 2011 an. Raportê got asta gendeliyê li pênc welatên Orasya da ket ji nav 12 welatan, lê gihîşt astên nizmên nû li Azerbaycan, Turkmenistan û Ozbekistanê. Li Bîlarûsya tiştê heyî di sala 2015 de ew berdewamiya sala 2015 bû ku sistbûneke sivîk lê rasteqîn hebû di kontrolkirina siyasî de ji aliyê rejêma Lûkaşînko ve. Di demekê de ku rapirsîn bal dikişîne ser hin pêşketinan li Bêlarûsya, hin zordarî dibin li beramber xwepêşandanan ku bi sedan hatin girtin û lêdan li wan bûn ji aliyê polîs ve. Freedom House bal kişand ser Ukrayna, Romanya û Kosovo wek xalên ronak di rapirsînê de ji ber çaksaziyên bingehîn ên ku hêdî hêdî li wir bûyî. Robotek bi navê Casper taybetî bo zarokên nexweşiya otîzmê heyî hatiye çêkirin û ev robot alîkarî dide van zarokan da ku pêwendiya bikarin bi civakê re çêkin. Zarokên nexweşiya otîzm hey wekfên zehmet peywendiyê digel xelkî çêdikin. Lê peywendîkirin digel Casper sanahîtir e. Casper robotekê hindî zaroka ye. Ew li Zanîngeha Hertfordshire hatiye çêkirin. Heta alîkariya zarokên nexweşiya otîzm hey biket û fêre peywendiya civakî bin bi rêya lîstikan û stranan. Robot bi kontrolê tê karkirin û her dem mamostayek digel e. The robot in the hand of. Robot li nav destê mamoste karekî baştir dike. Ji ber ku zarok dixwazin bêhtir bi robot re peywendiyan dirust bikin. Hinek car zarok temaşeyî ser û çavên robot dikin bêhtirî ji yên kesekî din. Ben Robbins dibêje Casper cûre pêdiviyên 170 zarokan yên di deh salên dawî de digel lîstîne dikare cih bi cih bîne. Ew karîgeriyeka mezin li ser reftara wan dike. Yek ji wan kurekê ku nedikarî xwarinê digel hevalên xwe bixwe. Me heman tişt digel Kaspar kir. Vî zarokê bi rastî gelek keyf kir. Wî xwarin da Kasper demê birsî bûyî. Tiştên wisa. Niha ew dest pê dike li xwendingehê. Pitir digel hevalan xwe be û digel wan xwarinê dixwe. Raportên wiha alîkarî kiriye di çêkirina bernama Casper û rowê wê û bi bandorbûna wî hêj baştir bibe. Ev vekolîna demdirêj gelekî girîng e ji ber ku derfet dide mirov bibîne ka ew şiyan derbasî nav zarokan dibin an na. Dema ew li gel Casper dilîzin, wek mînak li mal, li dibistanê an jî cihekî derveyî van her du cihan. Heta niha yek Casper heye wek modêl. Belê lê vekoler dibêjin ew dixwazin her zarokekê pêdivî be robotekê wek Casper jê re saz bikin. Temaşevanê hêja ev raporta me ya dawî ya vê hefteyê bû. Em hêvî dikin bername bi dilê be. Hûn dikarî bi rêya e-mail, Facebook û Twitterê nêrînên xwe ji me re parve bikî. Heta bernama hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we dem baş.